Sêwreg Wîkîpedya Azad Sêwreg Sêwreg, Sêwerek an jî Swêreg navçeya Rihayê ye. Swêreg navçeyeke Kurdan e. Navbera Amed û Rihayê de cedûr e. Li Bakurê Kurdistanê ye. Nüfusa bajarê di sala 2008 de 105,475 e. Yê hemû navçeyê jî 24,638 ye. Dîrok Swêreg her çi xas girêdayî Rihayê de jî bi hêla dîrokî û hernîgarî de zêdetir girêdayê Amedê ye ku 83 kîlometre jê dûrtir e. Di İmparatoriya Osmaniyan de Swêreg di parêzgeha Amedê cih digir. Lewmanê merivên Sêweregê xwe zêdetir weke xelkê Amedê dibînin. Dîroka Sêweregê pir ye. Li navçeyê qela, mizgeft, dêr, kanî, bermahiyên dîrokî, sîstema av û kanalîzasyonê her wekî din gelek. Li navçeyê gelek ermenî û cihû jî hebûne. Lêbelê piştî damezrandina Komara Tirkiyê cihû ji vir çûne. Hinek ji Flehan Ola İslamê peşrandine û hê jî dijî. Ên ku nebûne îslam di Komkujiya Ermeniyan de hatine tûnekirin. Navên Sêwregê Dîroka Sêwregê de navê bajêr û navçe gelek caran hate guhertin. Li çavkaniyên Bizansinî û Ermenî de navê xwe weke Sêvaverek derbas dibe. Ev nav tê maneya xirbeya reş û kevira herema mebest dike. Sasanîdan bajarê weke Surk bi nav dikirin. Surk navê herda sora heremê ye. Farisan navê Serrek lê kirin. Erevan ji bajêr re navê Eswayda bikardanî. Ev nav tê maneya reşê û evînê. Naveke Tirkî jî Kantalesî Kela Xwînê ye. Gel Henasî Hejmara rûniştvanên Sêwregê 127,000. Swêreg ji Amedê 83 kîlometre û ji Rihayê 97 kîlometre dûr e. Li vê derê zêdetir di milî û kurmancî tên axaft. Di navçeyê hinek Tirkmen û Ereb jî di Qerecedexê de hene. Cotkarî li Sêwregê gelek girîng e. Navdarên bajêr Farûk Îremet nivîskareke Zazakî, Mehmet Uzun nivîskareke Kurd, Yılmaz Güney lîstikvan derhîner û hunermendeke Kurd, Şwanperver stranbêjeke Kurd, Rûmet Riha Ronakbîr nivîskar û zimanzanê Kurd. Güler Sîk stranbêjeke Kurd. Çavkanî Wîkîpedya Azad